Heval aslında aynı zaman hani heval Hasan ye malbata heval nimet güneşi aynı zaman e, çar mehe li vederi li hevleri li başuri Kurdistan'ı hamu aslında li doğuki li zahoyi li hevleri li ser hamu endamime aslında tundiyeki temeşandın yek bah endamime dikin o asayiş dibece neçe HDP neçe çayekici li HDP ne xo yani li ser vî esası hani mirov meyze dike ev hamu heval endamê HDP'ne li Bakurê Kurdistanê jî li ser fikrekî li ser ramanekî hatine vê derê li ser ku fikrekî way siyasî hebû fikrê xwe ji bo zimanê xwe ji bo xeka xwe ji bo yekîtiya gelê Kurd anîne ziman bi sala bi dêsala heqê way sicnê hatiye dayîn li Bakurê Kurdistanê bi destê dewleta dagirker hemû sicna we derketiye li ser sicna we derketiye hatine Başûrê Kurdistanê hatine xeka xwe mala xwe yanî belkî dewletê dagirker li Kurdistan yek perçe bû li nava xwe de kirine deh perçe çar perçe ama îro çi bibe bira bibe hemû hevalê Bakur li vê derê ku ser fikra siyasî hatiye endamê HDP'ye o daxwaza we ji me ew bû îro rast li vê derê çapebenî reya giştî re dayîn ama ji îro şûn de jî li ber ûyen jî hewce bike daxwazê malbata heye em ê bi we re bin li ber parlamento jî daxwaz bikin em ê bi we re bin li ser ku aslında tenê piskirêk heval Hasan heval nîmet nîne yani heval nîmet bi roja bi salayê dixwazin zaxo derxin belkî çend sal e dixwazin zaxo derxin hate vê derê gotin heke tu ney em ê kefîlê te bigirin rabû ji bo kefîlê xwe çû hate girtin ana destê parastinê de heval nîmet endamê HDP'ye yani tu tiştekî ku kiriye nîne heval Hasan endamê HDP li hewlerê ye tu tiştekî kiriye nîne tenê li vê derê ji bo malbata xwe mindalê xwe dike o wekî endamê me tê carna li virê çay dixwe ama tiştekî pir şerm e hevalê me ba dikin divên were asayîşê diçin divê sixorî ji bo me bike bira ji bo bira sixorî dike heke ev hevalê me endamê HDP li Bakurê Kurdistanê ji bo Tirkiye sixorî bikire îro li Tirkiye bibûna ama îro li Başûrê Kurdistanê xeka xwe ne axa xwe ne û sixoriyê qebûl nekirine diye li vê derê ne fikrekî we ramanekî way siyasî heye li ser vê esasê em vî tundiye ser hevalê xwe qebûl nakin parastin her du hevalê me jî zaten hevalekî me mehekunî ve girtiye parastin her du hevalê me jî yekî dixwaze derxe yekî girtiye peyvpê tehdît jî dikin ev hevalê me hemû hevalê me ne endamê me ne û em jî li pişta wan e bira tu kes nikare bêje ev heval hatine li virê dizî kirine tu kes nikare bêje ev endamê HDP çûne li dijî yasayê vê derê derketine tiştekî nekirine li Bakurê Kurdistanê dewleta dagirker li ser fikrê we ceza daye we hatine xeka xwe Başûrê Kurdistanê hatine mala xwe yanî hatine mala xwe wî demê bira vê derê jî li waneka wekî zindan nêkirin dibêjim spas dikim